Konferansa yekemîn a jinên Kurd li Rojava bi beşdariya 300 delegeyî ji jinên partiyên siyasî, rewşenbîr, kesayet û rojnamevan, her wiha jinên ji Heleb û Şamê li Parka Azadiya bajarê Qamişlo hat lidarxistin, bi encamnameyekê bi dawî bû. Konferansa yekemîn a jinên Kurd li Rojava di bin dirûşma bi pêşengiya jinên Kurd, Yekîtiya Neteweyî ya Kurd misoger dibe, piştî nirxandin û guftûgoyan encamnameya wê hate eşkerekirin. Di konferansê de çalakvan û hiqûqnas Bêrîvan Yûnis ji Rojava TV re daxuyanî kirin ku ji demeke dirêj ve amadekariyên lidarxistina konferansê dihat kirin, lê ji ber rewşa ku herêm tê re derbas dibe hatibû taloqkirin. Kongreya Jin ya Netewî ya Kurdî ya yekemîn e. Ji xwe di heman demê de li Qamişlo li paytexta Rojavayê Kurdistanê tê lidarxistin. Demekî dirêj e amadekarî ji bo vê kongreyê dihate kirin. Lê mixabin rewşên ku Bakur Rojhilatê Sûriyê giştî tê de derbas dibû ji êrîşan û hemû cureyên dagirkeriyê rê nedida ku ev kongre were lidarxistin. Ji ber êdî ev kongre dibi bingehekî mezin taybet di pêşengtiya jina de ji bo yekkirina yan jî yekrêziya partiyên Kurdî di Rojavayê Kurdistanê. Ji aliyê xwe ve Berdevka Komîteya Têkilî û Tifaqên Demokratîk ya Kongra Star Rîhan Temo anî ziman ku ji bo parastina destkeftiyan pêwîstî bi mezinkirina têkoşînê heye. Ji hemû rêxistin û tevgerên jinan îro bi yek dengî belkî bang dikin ku êdî yekîtiya netewî em bêjin jiyaniye. Ji bo ku em karibin îro di dîzaynkirina nû de ya li Sûriye û ya li Rojhilata Navîn weke Kurd bibin xwedî cih, bibin xwedî nasnama, bibin xwedî hebûn. Ked û xebatê ku hatiye meşandin bi salên dirêj ji bo ku bi encamên erênî were bidestxistin, destkeftiyên hene ku werin parastin. Ji girîngtirîn xalên encameya konferansa yekemîn a jinên Kurd li Rojava, yekrêziya nêrîna siyasî ya Kurdan ji bo çarenûsa gelê Kurd li Sûriyê ku xwediyê girîngiyeke mezin û dîrokî ye.